wek şervanê YPJ'ê di bajarê Kobanê de cihê xwe ji bo parastina Kobanê digirin. Çi ji me were xwestin wek şervanên YPJ'ê em ê heya dawiyê ber xwe bidin ji bo ku em karibin axa Rojava biparêzin û em xwedî li destkeftiyê hevalê şehîd derkevin û xeyalê her hevalêkî şehîd azadî bû em ê wê pêk bînin. Em wek şervanên YPJ'ê îro cihê xwe li bajarê Kobanê digirin. Parastina taxê xwe, gelê xwe û welatê xwe dikin. Em dev ji parastina xwe bernadin, parastina axa xwe, welatê xwe û gelê xwe bernadin. Em nayên xapandinên dijmin û ne jî dikare me ji axa me derbixe. Em paş de nakişin, çi dibe bera bibe jî em dev ji axa xwe bernadin. Ji ber ku Kobanê rastî gelme pir cuda ye, bajarekî sembola me yê Kurda ye jî û bajarekî me yê ku destpêka şoreşê ye jî. Û ji bona wê jî em ti carî Kobanê nahêlin bikeve. Em ê heya dawiyê jî Kobanê biparêzin. Ji ber ku xeyalê ew ku hevalê me yê şehîd jî li vî bajarî em hemî gelê me re yê Bakur, Başûr, Rojava û Rojhilat jî hemiya jî silav dikin. Em berxwedaniya gelê xwe yê wê derê jî ti carî ji bîr nakin. Çawa berxwedaniya ku ji bo gelê Kurd rabûne ser hildanê em heya dawiyê jî beramberî wan em ê heya dawiyê jî vê axê biparêzin. Em berxwedaniya hevala jî silav dikin. Em wek şervanên YPJ'ê ji bona ku em destkeftiyên gelê xwe û axa xwe biparêzin jî bi hemû hêzê ku em ji rêhevalê xwe digirin û ku em ji rêhevalên ku şehîd ketine ku em digirin bi wê hêzê em niha ber xwe didin û heta dawiyê jî Em ê axa xwe biparêzin û di dawiyê de ji hemû gelê Kurd û şervanên Kurd re serkeftinê dixwazim.